Merheba em kero dimsê îsûte û îsûtê hûr çêkin naka mûsimê xwe ye. Hev no îsûte dimene taban tim ê tûj û ê şêrîn em ê tev hev dikin ya bi xwe tûj bê jî wek ê mewsûrê li vir tune ne li deritin. Berê ku em ê poçikî şil bimeshînin. Li vê derê em kê dest pê bikin çêkin. Em ê dîviko çekin taban bes bizrikên de em çenokin bi îsûtê hişk re em ê wan jî hişk bikin. Ev wek îsûtê tûj em konin yenî yê wan ser bi ser dendiko jê derxin wan jî hişk bikin dendiko menê ê din ji tev dimiskin. Û em konin jî taban ji nîvê de cî bi zirpar em tovilê qut kin. Û nako hano ê şêrin û ê tûj em ê çêkin me xelos kir em ê nako vî tûnî rêxin li ber rûyê. Gi bi dinê pir germ bê rûk besê xwe ye sibê heta îvorî. Û ginano pir ne germ e rû yanê tenê xwe pir nodiyê bila du rê jî bimînê. Elmam yanê êkê ter bê bes yanê nomeşê pir şil bê. Îsitê hûr jî em ê bêlin îşî di her yo heftokê heta rind hişk dibin. Ana birrî didiyê me kom kirin noko em kêl makîneyê bîrxin. Ono ko ono me kir legona em kê dînin ber rê menê çiçik ov bê ketibê û ovê zîyo bibê. Em ê xwe têkinê wek her kîlokî kevçîk xwardinê xwe girs em ê têkinê. Em ê wana bi hev re rind tev din di mis û xweyê ve. Û dîsa wek rokê duriyo em ê li ber rê bêlin. Elmim avê xwe kê nemîne wekî hûn dibînin hino hozir bî me gî bûş kir ser hev de. Û teban em ê yanî ge cit firêze de heye di firêze de xweştir dimînê. Fel vê derekê tûrê neylokim têkim firêze. Yo hûn konin di wek sandiqe de no boxe dero dîsa hûn têkinê dîsa dimeşê çêtir e. Û ê ciyê xwe di firêze de tine teban di qetermîz de dimeşê li derve. Bes yên tûnê xwe çûçikî gomiqtir dibe. Û hana hozir bê em kê difirêze kin heta solokê di sola tiştek nabê taban timana xweş dimînê û li vir me îsûtê hûr jî hew jî hûr kir û me zêt û xweyê kirê û bi do berrûyê û saeta we xweş û em bimînin di xêr û xweşiyê de bay bay.